Bi nêzîkbûna lidarxistina Kongreya Siûdiyê ya Opozisyona Sûriyeyê, mijara mayîna Esed di desthilatê de bêhtir ketiye rojevê. Wezîrê Derve yê Ferensayê Laurent Fabius ragihand ku eger Esed ji desthilatê dernekeve, ji navbirina DAIŞ bi ser nakeve û got, Da ku çareseriya siyasî pêk were, gerentiyên Sûriyeya pêşerojê dive hebin. Piştî Kongreya Av û Hewayê ku li Parîs hatibû lidarxistin, Fabius ragihand ku eger proseya çareseriya siyasî li Sûriyeyê dest pê bike, ew dikarin bi artêşa wî welatî re ku wê demê desthilata Esed li ser wê tune be, li dijî terorê şer bikin. Wezîrê Derve yê Amerîkayê John Kerry jî ragihand ku di nebûna çareseriya siyasî ya li ber çav, eger Esed di desthilatê de bimîne, wê gelekî zehmet be ku her du aliyên opozîsyon û artêşa rejîma Sûriyeyê hevbeş şerê DAIŞ'ê bikin û got eger proseya siyasî li Sûriyeyê pêk were, wê demê opozîsyon û rejîma Sûriyeyê û Amerîka û Rûsya dikarin li dijî terorê bibin yek dest û ji nav bibin.